Şehîd rêberê tekoşîna me ne, sax in di dila de ti carî namirin. Sîvran de cihên ronahî, cihên zanistê, cihên dibistan. Sîvran yanî Îmralî tenê wekî Îmralî nehişt. Ji ber ku girava Îmralî bi xwe cihên ku însan tê de di warê hest de, di warê hebûn de, di warê bawerî de, di warê hebûn de bê şikandin. Ji bona wê jî Rêber Apo wiha dibêje. Dibêje eslan dema ku ez girtim yan gereke ez bikuştama yan jî di warê hebûn de ez bişikandama. Yanî di warê bawerî de ez bişikandama. Lê em dizanin ku ne di warê fîzîkî de Rêber Apo qanûn tune bikirina û ne jî di warê bawerî û hêviyê de nekaribûn Rêber Apo bişikandina. Kesayeta Rêber Apo kesayetek azad e. Ne bi berciwendî ye. Berciwendî di nihêrandin fikir û ramanên Rêber Apo de berciwendî tê tune. Civakeke ku ew qasika siyaset ser me hatiye meşandinekî em bi gotinekê kanin 10 gava paş de bizîrin. Yek gotin em kanin 10 gava paş de bizîrin. Bes Rêber Apo em fêrî ku em israr bikin. Israr mirov dibîne serkeftinê. Ji bona wê jî gotina Rêber Apo careke dî dibêje hêvî ji serkeftinê girîngtir e.